Groverin Bimixan li servê tabloyê hatine bicihkirin, zindîne. Her girgirokek rengê xwe tevî rengên groverên li hemberî xwe dike. Her mirov jî li derdorê xwe dizivire, digere, ziz dibe. Di malbatê de, li herêmê, li welêt û li cîhanê. Her yek rengê xwe dide êdinê û jê jî distîne. Yê ku raweste ew ê bimre. Bi van cemal bu venekar.